Dûr ji Efrîna bi deşt û kanî, bi rez û baxçe û di bîra wan de ye cûmê kitix ziravkê û hawar, Efrîniyên derbider li herêma Şehba Efrîneke biçûk ji xwe re ava kirine. Lê çavê wan ji Efrîna bi xêr û ber nabire. Li vê derê li kampên penabertiyê li her cihekî vala û di navbera du çadiran de yan di qutiyekê de çandine her karê Efrîniya ye. Bi şitlê şînkahiyê warê xwe tînin ber çavên xwe. Îyorum behîv hene, mişmiş hene, îyorum kilîk hene, gul hene, em qurban te bîm çi tune ne. Apê Elî yê ji gundê Çeqmaqa ye li kêleka çadira tê de bi cih bûye, di nav kulîlkên ku wî çandiye tutîna xwe dipêçe û baweriya vegera Efrînê di bîra wî de şên dibe. Û em li kulîkî xwe û tiştî xwe hir û em hatine şoba nav vê tûz û kulxanê li vê sehrayê dîsa me kulîkî xwe jî çandî me em ê Efrînê xwe jî çû me kulîk çandine em ê Efrînê xwe jî biçînin û em ê rizgar Efrîniyên penaber şitlên li nava kampê de çandine ji xwe re kirine sembol, li şûna darên zeytûna û pê sebra xwe tînin da ku bihna xwe vedin û tengaziya ew dijîn hinekî ji bîr bikin. Enî me sekir tim dorê zeytûnê ji dest me çûn. Me hevna ji xwe re kirin dorê zeytûnê û bes ji tê wan em li ber rûnin, em çoyek xwe vexin, em qehwek xwe vexin, em nanî xwe dînin ber, nên li ber bixwin. Li şûna 18 milyon darên zeytûnê û çema Efrînê îro Efrînî li Şehba bûne penaber. Bi çend şitlên keskahiyê bîrweriyên xwe tînin ziman û li benda vegera cih û warên xwe, ew dibêjin em ê her derê bikin Efrîna şên û ber. Newroz Reşo, Dengê Amerîka, Şehba.